Radyo Guhdarên delal, guhdariya beşeke bernama me ji rûpêlên edebiyatê bikin. Îro em ê nasiya we bidin efrandinê romannivîs û helbestvanê kurdê ciwan ji welêt ji Bakurê Kurdistanê Nevaf Mîro. Nevaf Mîro helbestvan û romannivîsekî kurd e jêhatî ye. Li Vêranşeherê Rihayê hatiye dinyayê û ji sala 1987 li Almanyayê dijî. Heta niha çar berhem nivîsandiye û dîharî pirtûkxana kurdî kirine. Navê wan pirtûka helbestan ji te hezkirin, lehengê tazî Keleşê Reş, Têsta Roman, pirtûka helbestan Dilop û ya çaran roman bi navê Bend. Gudarên delal, niha helbesteke birêz Nefaf Mîro ji dîwana Dilop ez ê pêşkêşî we bikim. Hezn, ma tu heyî tu. Min dîmenî te bi tikên çavê xwe ji kuraya heşê xwe de qeyd kir. Û ez qet ji bîr nakim. Rengê te ji gul sosin û beybûna bedevtir e, çend ku ev ji te diafirin, bedev û bedevan. Ma tu heyî tu, min ev bîna te biriya henasa xwe di qoziya herî asî ya me jî yê xwe de bi cî kir û qet nayê ji bîr kirin. Bîna te ji gul û binevşan û ji barana payîzê û bayê re Ji bîna ax, tav û avê xweştir e. Çend ku tu ev dîmen bixwayî. Her deverê ez li te digerim, delal û delalan. Ma tu heyî tu. Min ev reşgirêdana te û pêçeka resayî qet ji bîr nekir. Û ev evînkuj, rengkuj, dengkuj, bêhnkuj, asokuj û dîlankujên Ser sînga te û ji bîr nabin, nabin neynika Mezopotamya. Ma tu heyî tu. Te ez mîlankolî û sefsî kirime. Hêsirên çavên te dil û kezeb tev kul kirin. Û ez her şebşebokiyê te bi xwe me. Hezin bûye vorê hevşabûna me. Em bi hêsirê çavan kela dilê xwe vedimirînin. Û hêsirên me me bi hev digihînin. Lê tu heyî tu. Min ji te û rengên te pir hez kir. Lê ma kengî ez ê kenê li ser dev û riyê te bibînim. Tu Kurdistan û lalişa min î. Dergûşa giyanê min î. Ji xwe bê te ez hebim jî Dîsa ez tune me. Çawa tu hatî mirin? Vê helbestê birêz Nefaf Mîro pêşkêşê du helbestvanê kurdî eyan du hogirên xwe yên qelemê kurdên welatparvar û jêhatî yek mixabin sala par ji dest nexweşiya giran feleka xwe yên ji nav me derxistin birin dinya heq. Çawa tu hatî mirin? Gava tu hatî stran û govend rawestiya. Jiyan ker û lal bû. Helbestê têl û babeta xwe diguhêrand. Bêhn û pêjneke bi sav û tal belav dibû. Gava tu hatî êdî her tişt dereng bû, dema çûyînê bû. Dema tu hatî rojê tîna xwe nedida erdê û kulîlka ber bi roj stûşkiyayî bû. Êdî ne pêjna dîlberê dihat û ne jî dîlbera xwe dixemiland. Bilbil bê deng û bask û per bû. Gul ji mêj ve rûçikî bûn. Dem dereng bû, dereng bû ji bo maç û ramûsanê. Dema tu hatî temelî û similên min rûçikî bûn. Ji çavê nema nûr dibariya. Ken ji mêj ve ji min bi dûrketî bû. Kela di hundirê min de dirûxiya. Kevir bi kevir dihata xwar û dilê min defa hevarê lê dixist. Ji bilî çûyînê rê nedima. Dema tu hatî ger sibe be jî lê ji mêj ve tarî bûbû li min. Rojê berê xwe li min qeleba dibû. Ezmanê asoyê min ji mêj ve tarî bû. Ne heyv û ne jî stêrk hebûn. Tariyê de min dest dipalandin û bêdengî desthilatdar bû. Di tarîstana bêdengiyê de dengê Alfatiya û Terqîn û Yasîn dihat. Jiyan sar bû. Çûyîn derman bû. Dema tu hatî min dest û ling ji jiyanê kişand. Jiyan tund û dijwar bû. Ez westiyayî, melûl û şar bûm. Tu mirinî ji te tayl û mirîtir nîne. Lê dema tu hatî ez ji mêj ve çûbûm û termê min bîra axê kiribû. Ez ji axê çêbûm. Ez bûme ax û ez bi hesreta axê mirim. Bi xatirê we. Oxir be Arjen, oxir be Arşev. Axa we bi nûr be. Û helbesta we bê mirin geş û gur be. Nevaf Mîro Mirina bêwext felaka bêbext. Hay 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 oy. Ez û ka gozelim li derê malê Ax lo re berezim lo ber pencerê Sebra dilê min xelq bi aşiqê mal û halê temelê dinya dike. Wez rebenî bûm aşiqê te şîrînê te xişimê berxê bedew esmerê. Ez bi heyran ca tu ra vevê sibegê mal xirabo Tu sêr bike bejna zirav lo dev û lêvê şekirê Nana wele serê jo tê ser me bike vê şîrînê bê gerden zerê Haylo delîl haylo delîl haylo delîl nabê vay Delîl nabe delîl nabe bê delîl nabe Wela ra li mihba dilê berxê bê rezîl nabe Çibgim dilê rezil ketiye dikim nakim sebr û lê çare nabe Heyla ra be te vê sibê da dilê wê kiriye mînanê gurzê giyayê ko de li bêlanê Ax bilind û agir pê keve berxê bê bavê rabe Haylo delîl haylo delîl haylo delîl nabe Esmer digo kuro delaliyo Sibe bû ez ê sekînim li derê malê berxwe li te peye hoê Hela were bi destê min keçikê bigire we mê xasekî di dêrsê gulda da meş meş bike lona baxçeye Xasekî were vê sibekî konê xwe pê da dayne çadira xwe biçikîne ber xwe ji xwe re derbas bike dem û dewrana xwe ye. Keçkê ne te ji min re digotin çavê min reş û belek in. Wele ser heyfa çavê te yî reş û belek e tu bi kilê sibhanê meke bê kilmane ye. Haylo delîl haylo delîl haylo delîl nabe Delîl nabe delîl nabe bê delîl nabe. Wele ra li mihba dilê berxê bêrezîl nabe. Çibgim dilê rezîl ketiye dikim nakim sebr û lê çare nabe. Heyla re be te vê sibê da dilê min kiriye mînanê gurzê gayê go deli bêlanê. Ax bilind û agir pê keve berxê bê bavê rabe. Haylo delîl haylo delîl haylo delîl nabe. Gudarên ezîz we gudariya beşeke berdamaya Radyo Rya Teze ji rûpêlên edebiyatê kir. Vê carê berdamaya Radyo Rya Teze me pêşkêşî efrandinê helbestvan û romannivîsê kurdî ciwan ji welêt Nevaf Mîro kir. Bername bi Rosturkî pêşkêşî we kir. Hetanî bernamayê nû bimînin nawe xêr û xweşiyê de.